Dem baş temaşevanê hêja bernamaya me Serhedê îro me berê xwe da gundê Kora Xoçvanê girêdayê bajarê Erdanê. De werin em tev bigerin bonin. Merhaba ji te re, navê te xêr? Navê Mihemed. Kekê Mihemed. Em hez dikin hinek tu besa gundê Korakî. Gelo ev gundekî çan e? Wele gundekî rind e berê daha baş bû. Mesela daha qerebalix bû pir göç da. Anandikî sakî ma bahara xwe pir baş e. Yani bahara xwe hem gurbetçî têne qerebalix be hem jî ewraq mesela coğrafya olarak daha baş dibe. Ev nak payîz dibe gelek gurbetçî diçin. Yek demê jî se îşê xwe re heywanê xwe re uğraşmış heta li baharê zivistana xwe re çetin diçe. Hazırliya ew dikin zivistanê dikin mesela ewa xwe tînin mesela giyayê xwe kaya xwe boya yê eca heywanê xwe. Zasa boş dibînin xwe rûn û arekî işte sohbet dikin xeber din qala dewrê berê dikin. Gelecek me zan mesela wana aydınlamış dibin dewrê berê çi şartta da yaşamış falan. Wele şu an ise ew gund yaşantiya gund ise gencê me zade giçûne kes nabîne kal mane. Son genc ez bûm. Ez jî xaza ez jî jê herim. Da niyeta me hese inşallah. Lê kekê vê gundî de alîkarî heye. Roja şîna de, roja şahiya de gelo miletê vê gundî dest davê ji hev? Tabî heye. Wa mesela deh roja berî bavê min çû berama xadê. Sağ olasın. Yani wiya de birlik beraberliğe gundî heye. Yani çevreye jî yani xoçvan genelê xwe heye. Mesela gelek Xadir Razî mesela taziya wî filan Çêbûne wiya da mesela gidên göreva xwe dikin. Er bilî em mezer be ev be malzeme çi be yani dest avtin dikin yani şêya da jî şana da jî ew da jî dahata da jî ewa da jî aynı şekil bilî berebalê heye. Yani wa ewa devam ke. Yani Lê yê ku tu dojî çûne koçber bûne çûne bajarê mezin ku hûn vira tiştekî çêkin. Diyelim kî mala şînê çêkin. Ew ku koçber bûne çine dest davêjin yanî. Tabî davêjin. Dikin dikin mesela dernega me heye gundê me xwe heye. Gunda eksîk hebe mesela tênê avî evî mesela dora meze meze başkanê me hat yanî xwe bîzat xwe çêkir. Yanî yardım her konuda mesela gundê me öğrenci gundê me ne mesela yekê xwe yek durumê xwe pek müsait nîbin dernek dest davêjin wan jî. Dernek jî mesela îşa adamê vî gundî pir in. Gelek zengîn xwe ne wana mesela wana jî yardım dest dernek dernek jî wiya boy gund xercemiş ke boy öğrenci xwe boy ihtiyacı gund çi hebe. Wî alî de yanî ew dikin dest davêjin hev din. Yanî aliyê mesela Îstenbolê jî tiştek lazim e îllakî destekî didin gund. Baş. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava, xatirê te. Teşekkür dikim, spas dikim serçava. Merhaba ji te re navê te? Merhaba, navê min Nadîm e, ez jî Goram e. Türkçesi navê xwe Bayramoğlu köyü. Bira em ah böyle bir küçük dükkanı me küçük em xwe re pê re uğraşmış dibin. Hayvancılıkla uğraşıyoruz. Ablama söyleyeyim. Kekê te kurmancî nizanî? Kurmancî ez zanim ama karıştırmış dikim. Xwe sira min baş nêmiş bike vallahi öyle. Ama tu çi qey zanî we qey xeber de bira. Vallahi em hem çiftçilik hem de hayvancılıkla uğraşıyoruz ama Kekê tu li vana kî derê distînî? Em bana normal toptancî ez bi xwe bi xwe nastînim. Topçancî tênî em toptanciya da. Temîn dikin, distînin. Gerçekten pir paliyê em eşyaya xwe yek difiroşin carketin cêba xwe de pere didine ser. Distînin yani he. Ez vêya yekî difiroşim yekî distînim. Pênceyî distînim. Heta ku ez dirfoşim ew pênceyî ez nikarim herin car de bistînim bidime yêrê. Aynen usa biyê toxim cê, genim, yulaf bana me diyelim ki biharê me istend şeşa şeş nîba şu anda me ekmiş kiriye, bişmiş kiriye, tok kiriye, haniye em ka xwe, nanê xwe gişkî tomarî difiroşin binî dernakevin. Zor zehmeta ji were. Tabii ki zehmetê me jî me dimîne yani şartlar wî qeydiyê Ewa wî jî cê jî şu anda çar nîba tê firotinê. Me şeş nîba firotiye, istendiye, havîtiye, top kiriye, haniye çar nîba jî şu anda em difiroşin. Ya haya şartî gerçekten pir zor bûne Xwedê xola bide. Ometê me jî tevayî valê zor. Lê kêkê ez hez dikim ser vî karê te. Nika tu dikancî tu zanî vî gundî de zêdayî kî çi distîne ne teko teko tu zanî ku ça dikeve hundir ew ê çi bistîne. Tabii ki em zanin acım alım güca millet nêmayê. Tamamıyla sıfırı tüketmiş. Na ez wê napirsim. Ew tiştekî din ê. Ez dibêjim dikancî gund gişkî nas dike wext derbas dibe van tişta dirfoşe ne. Ku kî hundir dêrî de tê dikeve hundir tu zanî ew ê çi bistîne. Ne mêrî zane. Tabii ki zane. Tê nanekî distîne, kolakî distîne veya bir kilo domates alî. Başka zor biraz. Naskirina te ez pir kêfxweş bûm. Mala te ava. Ben sizlere teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Xalo merhaba ji te re ez hez dikim dixwazim pêşiyê te jî nas kim. Navê te xêr? Navê min Mikaîl. Xalê Mikaîl nika em hatine nav gundê we. Nav gundê Kora. Em hinekî hez dikin tu behsa vî gundî bikî. Gelo ev gundekî çan e? Wele gundê Kora gundekî baş e, pir baş e. Meriyê xwe baş in, cînarê xwe baş in. Yanî her şey gir rind in, gir baş in, gir rind in. Ez 73 salî me. Zû çûme Îstemolê, Îstemolê jî hatime gund, gîne hatime gund xanî çêkirine, yazlix. Ba zivzan derin biharê tê mê. Lê xalo çend sala şûnda hate heşê te te got ez herim gundê xwe xwe re xanîkî dûskim têkevim. Ez gund kedim 40 salî Îstemolê qurbetiyê mam. 50 salî de ez emeklî bûm. Ez şev ro min digot ez herme gund xwe ra xanîkî çêkim herme gundê xwe. Xadê îzin da ez hatim xanî çêkir. Min xanî çêkiriye jî ez kina biharê jî malika xwe dim kufetê xwe dim bêmê vira hetanî biharê zivistanê bise zivistanê herme Îstemolê. Lê ev jî tiştekî baş e xalo em çûne gundekî xalokî notanî te paşê vegeriya û hatû xurexanî çêkir. Tiştekî sa baş ku bala min kişand ez dixwazim te re jî bêjim. Go hevalçûka meriya kî derê dikeve binê erdê gere merî wir dikeve binê erdê. Wisa ye. Wisa ye. Ana min Îstemolê de kufetê xwe re jî got min got gava ke ez bimirim jî hûn ku merzerên min berne gund nav miletê min gunda min kim hildin. Ev tiştekî pir girîng e. Ez hez dikim xalê xwe jî nas kim. Xalo navê te xêr? Navê min Kerîm e. Ez vî gundî me. Bi xwe 58 salî me. Doğma bûyî me vira vira reşberiyê dikim yanî çiçiliyê dikim gundê Kora da. Welê be. Xalo şoxleyê te qediya gelo zevî xelas bû? Me zevî xilas kiriye, ûrnê xwe gi xilas kiriye zate gi xilas bûye. Gi zora pera va, tartiya pera va ya va. Nanî salçan o. Erdê rûyê eynî erdê keniya gelo? Rûyê erdê keniya ama rind e rind e. Xêr bû yanî per rind e. Yani vî axî hinkî qurixayî çû şilî nedbarî wî dem hinkî sixintiya me heye nabare dewarê me hewyanê me şu anda çêre tune zayîf dikeve. Wile. Ez hez dikim xalê xwe jî nas kim. Xalo navê te xêr. Navê min Receb e. Ez vî gundî gundê Koram e. Ez reşberî dikim, malcîtî dikim, yanî heywancîtî. Lê xalo xwazayê we zêda hûn dikarin pêz xuya kin an çêlika? Em çêlika xwe dikin vira. Gelo çima devê pêz vira çêrê nakeve? Na esas bi heqîqî bipirsî yanî vira ciyê pêz e, îca şivan tunin, kes naçe ber aca milet dêwîr xwe dike. Ema dewar jî miletî vira naçe ber. Naxircî naçe ber. Mesele Iğdirlî tînê derine ber. Yani o karî nake. Da belli ne ama o zengine devletiye o mesleği o ne. Iğdirlî tere ber vira. Dibêjî vî gundî gavanî şivanî dev ji ber daye. Evet dev şivanî nakin yani gavanî nakin va gunda. Yani berê vî gundî 20 sala berê şivanî dikir. Bi xwe diçûne pezê xwe dawê virdatir terkandin. Çûne yek çûne İstanbulê yek çûne ya da pez yani terkandin. Ama pey re dewir xwe dike dewar jî bi xwe naçe ber yani. Iğdirlî diçe ber. Iğdirlî dere ber. Bi xwe naçe ber. Ez hez dikim vî xaloyê xwe jî nas bikim. Xalo navê te xêr? Navê min Cimşît e. Xalê Cimşît, tu dibêjî gelo isa me hate nîşan. Payîza derengî ye, me gişka şixulê xwe qedandiye, em xwe re heval hogir hatine ba hevdi. Ku hûn hat têne ba hevdi, gelo hûn behsa qe berê dikin? Dikin tabî dikin, bê behs nabe axî gelek. Me çi dîtiye em dibêjin, destê me çi kibê em dibêjin yanî. Lê sira ku hûn cîvan bûn, Tevî vê komê, gelo qe berpêz, berdêwir, hevaltî we hev ra kir? Ji wê berpêz, berdêwir Fewze, heyata min Îstenbolê derbas bû. Belê. Tu ji paşê nota nixalo. Erê erê ez jî emeklî bûm paşê. Ana vê derê ez xanima xwe vamane, xanima min çêkî rahatsiz bû. Me dewar mewarê xwe gifirot. Xwişka xwe re bêjim, anta ja payîzê em derine Îstenbolê cemê zar. Lê welat şirîn e ha gere merî bê ser kevrê bavkalê. Fazla naçe em du mesê me ve der. Ew dava du sê meyê sar. Ser xwe derbas dike ca kem barê tên vî derî. Ez ê başka çi Wele wisa baş. Lê xalo min wele tiştekî baş dikin. Pir kêfa min vî vî îşî re hat. Sağ ol. Xwedê ji te razî be. Tamam xalo. Ez naskirina we hemûya ji pir kêfxweş bûm. Mala we ava. Gelekî spas xatirê we. Hûn ser çavê me re hatine, ser serê me re hatine. Xatî merheba ji te re, navê te xêr? Asî. Asê. Asya. Asya. Aytenê Asya dibinî. Xatiya Asya. Gelo tu vî gundî de çi dikî? İş güç. İş güç çi ye? Wê payîza derengî ye. Hela min re bêje te eyarê xwe avîtiye. Erê. Rûnê xwe te çawa daye? Rûnê xwe jî helandiye. Çomê xwe kilaye rûnê xwe helandiye. Kiriye sûtanê? Kiriye bîdona, kiriye eyara. Te sarîk, sarîk çêkiriye ser qapaxa wan re? Sarîk ne demek sarîk? Sarîk tu nizanî? Nizanim ez. Xatî sarîk jî nizane. Nizanim. Sarîk çi ye zanî? Ew avrênc heye ya? Erê. Avrênc ango devê sûtanê dibirin. Temam mı? Devê dibirin. Paşê şil dikin, xoyê dikin, davêjine ser qapaxa sûtanê ew jî wir de eşk diwe, qe nayê lê hewayê hilde. Va min qe nekiriye hacî tune. Ber ku ber ku bî rûn bîn nekevê vêya tişte lê neyê. Va asle melmeketê me ev melmeket nîne bîn têkevê. Ha vira vira Serhedê masa malbatê gelek kisa çêdikin. Lê Xatî ez dinêrim te kermey jî dane ser ev de. Ew qelaxa te çêkiriye. Qelax min çêkiriye qelaxa ke miyalî ye. Tu hosta ke rind ya wê çi xas çêkiriye. Rind im ez her îş destê min tê. Xalo kerema xwe tu kerî wêrî vira ez te jî nas kim. Xalo navê te çi ye? Navê min Evdilqadir e. Xalê Evdilqadir. Ez dinêrim şûna mala te pir baş e, merî hat dîna xwe didê, xwezekî pir baş tê xanê. Lê tu ku vê dêrî ber dêrê rûdinînî. Gelo çi tê heşê te, xemê te, xeyalê te, zarok te tê? Heşê min zartiya min tê bîra min, gelê me yê mirî yê qaybî. Lê ku tu lê ku tu zêdayî. Ka vira gundê kal bavê te ye gelo? Gundê kal bavê me hetanî 1800 î de wa em vira me em dijîn. Yanî 1800 berê jî ya çi qat nebû ya nizanim. Yanî 1800 î vir de em vî gundê dijîn. Tu xwe emrê te çend sal e gelo? Emrê min 67 e. 67. E tu ciwanî helî. Zarokê te gi dora te ne gelo? Zarokê min heşt zarokê min in hene. Sê hem mamoste ne waj be mamoste xezal. Yek na Antalyayê şef e aşçî ye. Yek na İngilîzce mamoste İngilîzce Îstemolê ye. Du da mêr kiriye kurekî min a Îstemolê ew jî Makedonekî ve zewicî ye. Sê zarê xwe hene baş in, pir baş in. Kurekî min teze birayê wê jî bêkar e eskerî kiriye hatiye navê jî Emre ew jî yanî ser malê maye. Ana qîzekê min jî mir. Kobayê ne mir. Em nan heşt zarokê me hene em li kar pîr in. Em yanî vî gundî re Em jî qîza apê min e. Xatî qîza pa te? Hûn ça zewicî? Wele îna ez esker bûm sala 1970 ne ya. Ez hatime îznê qeder jî bûbû. Xatî dê me hevde hez kir. Dê me hez kir ki xwastin ya ne hez nekirin me. Hez nekirin me qeder xwazê. Hez kir. Lê roja roja taetê gelo tê hişê te? Erê mamîna îro hat tê hişê me. Wanne. Hinekî behsa wê rojê bike. Gelo xatî te xizangê va siyar kir hespê va siyar Wanne me hespê va siyar nekir me xizangê va siyar kir. Em roa 10 Qasimê dibînî. Ew wê rojê dahata me bû. Dahata me bû. Wê çayê da bavê me hebû. Ciya min ez îtîm mezin bûm. Ez heft salî de îtîm mezin bûm. Yanî ez berî pir serxwe bûm nayê da kal bûm. Wisa nayê nîşan. Lê xatî, roja daeta te Serhedî, roja daetê zaval diçikse ser xênî, jor da sêvekî davêje. Tiştekî sa kir xalo? Kir, kir. Avîte serê te? Sêvê va serê min şikênan. Xalo te çima sa kir lê tu doj ez min lê hez kiriye? Dayî hezkirina da. Çi hezkirina merî sêvekî jor da bavêje serê xatiyê? Ya bira çunkî em xebta biaxivin bira tê de ken jî hebe. Her çi ku yawrê xwe re dişar be xûn dike, xûn neke nabe. Lê xalo, tey tey ha xwe re kîra xwe va hinekî felqe kira, bira xwe re dest xwe de. Me neşkira me avî min girt ji pere kiribû min xwe re zara pere top kira. He pere top dikir. Nê. Lê xatî ew do ew doje doje hirç ku Zaroka xwe re şad be îla xûn dike. Wa leqe ma daîme tî xeber danê. Lê pekî ez ji dojim tam doy min ew sêva sa kir. Ew sîtila ku dane ber nigê te, tewax dane ser, te ji hêrsê kiya ma ew tax kê nas. Le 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 wê dewrê usa bû na da usa nînê. Na wîya hêrsa xwe rayî te de ya. Sêv jor davît. Te jî hêrsa xwe tewaxê va rayî xalo da. Tevaxê berê dişkênin paşê pa dikin. Lê Hema roja daetê de tevî hêrsa xwe re yev didin serî de ha. Yek sêvê davêje yek jî tewaxê dişikêne. Wan genene ve mesela pêşî me, pêşî de mesela hîmûne. Êdo pêşî. Nika nika tiştê satûne ne? Na wele ya min ez tiştê de bidomînim ama min der temamen ev bûye, asimile me bûye. Lê xêliya te ye çend o? Xêliya min kesk sor bû. Ba. Ya. Ser. Berê wisa bû. Me gelinlik tu tu car hez nekir. Gelinliqê tu car hez nakim ez. Min qîzê xwe jî gelinliq lê nekirinî. Xêliyê va pak kirin. Kesk sor. Kevne şopiyê me ye yanî gere çêbe masa. Erê waya Te tiştekî ça xas kiriye wele? Min pir xas kiriye dîsa yanî bir kerek vetê min memûr in eynî wana jî dikim wî yekê va bikim. Tiştekî baş e. Erê erê. Naskirina we her dike jî ez pir kêfxweş bûm mala we va. Me jî tu dîtî pir min hez kirî tu. Merhaba ji te re, navê te Xêr Xalo. Navê min Şaban Yîlan. Şaban Yîlan. Xalê Şaban. Nika em îro hatine nav gundê we bernameyekî dikişînin. Gelo ev gundekî çan e? Em hez dikin hinek tu behsa gundê xwe me re bikî. Wele gundekî baş e. Gundê me gundekî memûrê xwe üst düzey bürokrasiyê de jî hene. Zengînê xwe pir in. Yazıkçıyê xwe pir in bira. Bara tênê zivistana diçin em bira sed mal tenê dimînin. Berê 400 mal bû bira. Berekî ve daket en son sed mal maye. Yaşantiya me tarım, hayvancılığı, başka jî çi pirsin ez wer Lê ku tu dibêjî em zivist berf zivistan dibe em sed mal dimînin lê ku bahar tê havînê yê ku çûne bajarê mezin car dive digerin tênê lê wê çayê gund şen dibe gelo. Tabî ku şên dibe. Gund şên dibe û bîna mîna rigibê lê gitinê yazıkçı. Fayda wana me re pir e. Destavtina me re pir e yanî. Destavtina me re pir e. Erê. Gundê xwe bê xuya nahêle. Erê. Dernega me jî heye. Yanî sixintî keve ew jî dest davêje. Ev tiştekî pir baş e. Evet. Lê xalo ez hez dikim xalo jî nas dikim navê te xêr. Navê min Orhan Yılan. Xalê Orhan. Gelo çima paşnava te mer e? Çito? Yîlan. Yîlan aha ez te re bêjim. Va yîlan soy ismiya me hesabekî yanê bî şey bîye. Yekî daniye aslan gundê me de. Yekî daniye qoç. Mezinekî me jî daniye yîlan dibê ez qarşî vana yîlan dayînim bira vana zehirlemişkê. Mer daniye. Wa jî wisa ye. Hevra ketina hesûdiya gotin. Ew ê. Hesûdiya yanî. Yanî gotikek koro aslan erê. Aslan da yırtıcı ye, koç dövüşxan e. Em çi dayinin? Yılan dayinin bira vî zehirlemiş ke berteraf bike. Ez ji me re mijara min jî heye ha. Tişkî baş e. Lê kê kes hez dikim te jî nas dikim navê te xêr. Navê min Cemre, baş navê min Cîlan. Mer, qeyde ji go. Tu ji mer î. Kekê gelo tu çend salî? Ez sî salî me. Sî salî. Tu civan î. Gelo civan vî gundî de çi dikin? Civan vî ji gundê de havîna ji tênê karê gund dikin, zivistan ji çin ji Stenbolê şeherê ji mezin dixebitin. Pere ji dêbavê xwe dişînin, alîkariya dêbavê xwe dikin ji ekonomiyê. Zivistanê tu vira naçenî? Na, zivistanê ji vira nasenim. Zivistanê ji vira nasenim. Zivistana vira çap bikim, karekî me tune, tiştekî me tune. Baharê tê zeviyê de dixebitî? Baharê tênê zeviya mêrga ji çê dikin, dixebitin, dişixulin. Tu zewicî yan? Na. Ha, bêkar î. Bêkar. Tiştekî saye tu dikarî me re bêjî em ê te bizewicîn ha? Yek heye He, nîşan? xwediyê rê bêje he. He, tu nîşanî me de em herin nû şixulî dûz kin. Dibe. Ez bi xwe çê dikim îşê ya. He, tu çê dikî? Bi xwe çê dikim. Ê tamam çê xeberê bide me jî em bêne daeta te. Dibe. Dibe? Dibe ser ser. Em werin daeta te jî bikişîn. Dibe. Ê tamam. Me soza xwe ji hilda? Soz. Ê, em diçin. Naskirina we hemûya ji ez kêfxweş bûm, mala we ava, xatirê we. Ser çava û gurme. Xalo merheba navê te çi? Ha Güven. Xalo Güven. Wele me oda te dît em xwe re mat man. Ki medan maye va. Evet. Lê ez hez dikim tu teko teko ev çi ne tu ray me dî. Ez ê ray te de. Ava wexta ku destmê avdêst ku digirtin, he misîn didane ser. He jî misîne ava jî va jî kurnê kevre muslixliye av dikirinê av tê de sar dima dixarin. Ber ku kevre tê de sar dima. Kevre. Ha. Lê eva neynika serî da bire. Vaya jî neynikana berê de 101 sal eva bîna çêbiye. Kalkê me da bavê me da orijinal olarak taxmiş kirine mane. Mane. Ha. Qe helê te destê xwe Na nedaye min nedaye naxêr. Li kerema xwe tu Ava eva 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 jî eva bawla jî ya. Ava jî malzemeye tê da te malzeme tişt çêdibin. Ew jî ew jî berê da. Ew jî berê da ava jî kevre. Kevrê soyê. Kevrê binê sobê çêkirine. Ha efendî xwe ra bêj vira da qave ocaxî bû. Sade misafira nêvana qawe dixwar. Ku mêvan dihatin vir da qawe dixwarin. Derbasî valî be. Halo. Bisene. Ev kanê jorê. Evet. Ev jî wê çaxê de tevî boyaxa xwe disekine. Tevî wê de disekine. Boyax te pey ve qe boyax kiriye? Destê xwe nedaye ez ke rabûm boyax kirî bû. Da be bavê min pey re kiriye, kalkê min kiriye ez ke rabûm boyax kirî bû. Lê ev çito boyaxa qe rengê wê neçûye? Pir orjînal bû boyaxê berê. Naga gi çeşît derketine tabî kî. Lê biraz tarîqekî dûnim 1936. Va tarîqa Wexta ku va bîna çêbiye 30 salî şin va lê ketiyê va tarîqa. Wexta ku tawanê vê lê ketinê va berê çêbiye. Berê çêbiye. Yani tu dojî 1936 nivîsîne lê belê wexta tawan çêbiye va. 30 salî berê çêbiye. 30 salî berê çêbiye. Ha. Nika tu ber ku vêya veşêrî. Qe xera nebe tu çi dikî? Yani tu zêde kes nakeve vê odê. Dikevê tabî kî misafir tênê nêvan nêvan tênê dikevinê. Ava ava mesela ya ta nivîn danîne nêvan hebûn. Lê xalo tê bêjî bi ses viracikî dinê ji nîşan kim ev ev perde berî tune ye. Tamam mı? Lê eva eva tiştekî çêkirine ku ber ku giyê berîne. Lê îşkaf jî îşkaf jî wir. Îşkaf ewa ya toxriye ew jî ya berê. Ew jî ya berê. Ew jî ya berê. Tişt vedişart. Eh tişt tê de hene malzeme tê de heye. Wele xaneke pir balkêş e. Lê ev xalîçê erdê kê çêkirine? Xalîçê erdê ava zû daye ava ji xanimê çêkiriye zeman de. Destê xwe ve çêkiriye. Burada şomine jî. Eva, eva. Ava jî vana yê vê sonê ne van xalyana yanê 30 sal, 40 sal bu bu arada. 50 sal e erê. 50 salî pirtir in vana. Neredeyse 60 60 He, 60 he. Tu dibêjî tarîx ser vêya heye. Ser aviya he. Ha ser viya he. Orada ya vay tarîx avi. Koşekî de. 75'i de. 1975 de vat He, Evet. Ev xalîçe. Te ji xwe destê xwe ve çêkiriye. Teknik jordaya ama nu var. Şömine orada he. Peş peş wê neynikê de. Kapalı, kapalı. Evet. Te paşê girt çi kir te çima Da mevê sonê da ki şömine ev kirin rabû. Koltuk hebûn. Ez pir kêfxweş bûm mala we ava ber ku em kirine mêvanê xwe. Serçavê me tabî kî. Gelo îşqa vira tune? İşqa vira ve vira kesmiş kirine boş may. Vaşın Ava berê xwe dêran. Dan dihêran ser. Genim. Genim dihêrandin. Yek jî xoyê dihêrandin. Eva berdêrî de û berê de hundir de. Hundir de berdêrî jî hene. Eva xwe. Xwe. Gewra xwe berê de hundir de. Ava jî parçê wê dîregî ye avaya. Ava çêkirin av dikirinê qala. Parçê wê kevra dîrega kevrê. Ava. Kurnê kevrê. Lê ev ev derê pêş pişt. Ewa jî odekê. Odeke. Nika vala ye oda. Vala ye, vala ye boş e. Kire tewle. Kire tewle asla maye vaya zaten xwe jî tune vira. Sira zaroktiya te de aşxane bû. Tabî. Hûn çend nifûs çend kes vê aşxanê de gelo mezin? Vê aşxanê de 11 xwişk bira giribûn. Gelen giden pir bû. Mêvan pir bû. Mal mezin û. Mal mezin bû, bavê me hebû, diya me hebû. Ew kuçika, ew kuçika we da dida berê da. We jî da didan. Ev histûn berê de ha boyax bûne yoksa paş we kir? Avana? Erê. Boyaxa wî? Boyaxa wî heye çel pênceh sal boyax kirine. Lê xelo gelo ku tu hatî anha em tevê du hatine vê aşxaneyê ya. Ku tu demê dinê tê vê aşxaneyê qet tê hişê te ber çavê te zarok Bikê lîstokê ku ez te vê halê aşxaneyê de halê vê aşxaneyê dibînim ber xwe dikevim. Aha nîbû. Xemgîn dibîne wisa. Ha vaha nîbû. Vaha vah naga şuande şu kestiya nasekine loma haye. Lê ew Ew pişt çi ye? Ev jî ev jî odeke çûçik bû wirda. Oda çûçik û bûk tê de dima. Dima he wisa ye. Cihekî zaf balkêş e vira. Evet. Ewa jî kevrê ser basma bû. Ew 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 kevra? Ewa jî ser basma ditemisandin, dikişandin, got dirêj qoş dikirinê. Ewa jî ava jî embara nîn bû. Textê de hûnê taxmîş dikirin, avra tije nan dikirin. Heta nîvê üstünê wê He ha wa heta de. Ev ev ciyê pişt min ge embara. Ge embara nîn bû. Lê xalo tiştek hate hişê me. Ez xwe jî ku zar bûm mala me de ji aşxana me de ji embara êr hew carna ar arê pêşiyê ku derî vedikir Tê de derdixistin wan koşa da em ê nekirine ber işiqê kerema xwe. Wan koşa da ar dima. Evet. Ku ar dima pîrka me em jor de dikin hundir ar ba embarê me hundirê koşa da ar danî berdê. Evet wisa ye. Doğru Ew ew xeyala te hişê min dike. Were şûn wareke pir balkêş bû. Boy ku te me re derê van dêre vekir gelekî spas mala me. Allah razı olsun sağ olun. Merhaba ji te re. Qatî navê te xêr? Navê min xêr Afet. Afet. Bey Afet. Navekî çi xweş e. Navê min Afet e. Soyada min Alî Oğlu ye. Afeta kê? Navê diya te çi bû? Navê diya min Qedriya ye. Navê bavê min Reşo ye. Ev kara çi ye tu çi dikî? Ez kara çi jî ye. Pênîr hildidim, çêleka didoşim. Eva şij ya pênîr an ya çiçêl e? Ya çiçal e. Te ser vî kuçikî hilda? Em ser vî kuçikî hilda. Em wisa hîn bûnê. Ev kuçikê te yê berê de heye? Ba kuçikê min yê berê ye. Yê berê ye. Van kevir kuçikê min yê berê ye. Awa ji dawîra teze derva ye. Te xwe Te xwe ev kuçika çêkiriye an? Layê min çêkiriye. Layê min çêkiriye. Layê min êşê min miriye. Xwedê rehma li bike. Lê tu dojî eva şuj ya çiçêlê. Te çiçalê xwe li da, çiçalê xwe da ser dêr. Boy ku ziyan. Erî weştê hevrê te ke. Em ê herin çiçalê te binêrin. Heka çiçalê te çan e. Belkî em hinek ji tema wî jî binêrin. Binêrin. Paşê şuj ya çiçêl va gelo zêde serhedê dibûnin çima fereqa diçûnî? Da em çi bi temîz dike a keliya ye fera yaxlînê hetanê em sabûnê ve dişûn em wî ve ve bişûn. Lê eva diha baş e zanî tiştekî ha qedxetê de tune ber ku diçe mîdê meriya qet tiştekî jî Em çayê didine berî gir demlemîş dikin ber êger. Kartola jî tu davêjî nava Kartola jî davêjî nava êger em nîn dipêjin em hevîr dikin. Tu ser ser vî kuçikî nî jî dibêjî? Erê ava sêla min jî. Qet tendur mendurî tu da nabî? Na tendur cemê me tune. Tendur cemê me tune. Çend sal e tu vê malê de kevanî yî? Ez vê nêzîkiya 57 sal e ez kevanî me. Van tiyana gi min gir kirine, gi min gormê xwe min gi dane mêr. Xasiya min qîza axa bû, xasiya min tîtiz bû, xezûrê min tîtiz bû, weletiyê min jî tîtiz bû. Min çîle pir dîtiye. Pir xebitîme. Eva maleke malmezin û. Erê maleke Ama tu hatî tu dojî. Xasiya min jî meta min tê, pizmama diya min tê, bavê min tê. Hanê em aîlek e, hema pir heqaretî min kirin. Çima? Pir kirin. Hebisi kes. Pir min çîle dî. Vana gi nayê Stenbolê ne. Vana na gi Îstemolê ne, gi kêfa xwe ne, gi zewqê xwe ne, gi radikevin, gi rehetiyê dibînin. Lawekî min du du lawê min hene. Yek Îstemolê ye bêkar e, yek vira ye. Ez î ve pir çîlê dibînim vira. Ez te re tişkî bêjim. Tu vî emrî şûnda nav van gul gupika de mêzin bûyî. Hemî emrê te ha mijûl yê çi ye? Te bin Îstenbolê bajarê mezin ser texta zêr daynin bala te Qîzê min jî sê heb çar heb Îstenbolê ne. Kurê min jî bêkar e. Tiyê min jî gi qedrê min dikin, gi qîmeta min dikin, hanê ez herim gi xizmetê min dikin. Ez hewayê hil nadim. Ez sevmîş nakim. Û ez vira hez dikim hema çîla me ji vira pir ê. Ew ew çîle ku tu jê re dojî çîlê ye, ew xem qe ne tiştek e ha. Kêfa vira qe tu cîkî newînî ez te re bêjim. Hême dawiya emrê xwe heta dawiya emrê xwe dîsa welat pir baş e. Tabî welat baş e. Tê van gul gupika eva şujiya jî baş e ha. Her tişt baş e. Min re baş e. Servî agirî ça servî agirî. Na derim nanê wira naxwim. Ê bîzê te naçê. Goştê wira bîzê min tê. Rûnê wira dibînim mîda min bûlamiş dibe. Îja ez hema her tiştî destê xwe ve da tatlî şertê xênce sêv porteqalekî dixwim. An wekî din çerezek dixwim. Tatlî bê, leçer bê, dimis bê ez naxwim. Mîda min hil nadê. Qe min nexwariye destê kesek min dimis berê hez dikir. Carekî çûm laza anîbû Heşa ustiyê hespa birîn bû. Min çavê xwe vadî dawa dimisa ber çavê min reş bû. A ez jî usa mê. Tenekî bîzokî bîzê te re çawa. Hema tu rind dikî wele. Wele ez isamê. Ayla min jî temiz e, terefa bavê min de jî temiz e, terefa xezûrê min de jî temiz e. Ez anê ayleke esî nînim. Isa tê nîşan, isa tê nîşan. Ez ev nînim anê. Isa tê nîşan. Tu hem jineke serpiyayî hem jineke jîr î. Da jîr ne jîr. Dibêjin ez jinek im hinek im. Hema tu jî Ez dibêjim ez bira pey kesekî nebînim. Bira ez Bipekim. Bax yaşê min niha 75 e. Xurê hindik nîne. Hela hela dipekim. Tu çi rind dikî. Ha, hela hela dipekim. Ez ên bira ez mitaj nebim. Ne xewa sibê de dimînim. Ez bûka xwe tenê derdixime yeylê. An çêlekê xwe dike hatiye gund niha qerebalix e gund lod hene giha heye. Ez radibim heşt çêleka heft çêleka alî didoşim. Qeweta xwe gêre. Ew jî bê gol e. Golka nikarim girêdim. Osa da qeweta da ketime çokmiş bûme. Ka em dikarin hinekî tema çîçalê te bine. De were. De bûr. Kerem ke. Bûr. Ji te re maşallah. Wele ji te re maşallah. Ha. De ji tama wî ji Çok xweş tê xanê. Ne? De bikişî. Aha me bavê jê ew ê jî. Tamam. Were tişt tam kê. Çaye tama wî? Ez hez nakim ew tam kin. Ez tenê tenê ez. Bira tam kin. Bira tam kin. Ginênî. Maşina min jî bik. Ava xaniyê berê, ava qerma dêwêrê. Eyarê te jî hene wê. Kam Ev eyar. Sira ku te sira ku te ev eyar dagirt. Te got ev para filan kesî. Ev para bilan kesî. Dibêjim qurbetiyê me pir e. Te para kê got ew ray. Para gişka qîza, kera, cînara, xwişka. Ava eyara min mal yeylê de derî vekiriye. 70 kîlo bû. Xerîb hatine min poşêta va tijî kiriye da wana. Ew hatiye xwariye, ew hatiye xwariye, ew hatiye. Gişka min qe ez germîş nekiriye. Qe kesekî de şikur, çok şikur. Eyarek, du du, ka rûnê te ku ye? Rûn min hela nedaye ev te teze mal hatinê. He, te helê ne helaniye rûn? Na hela ne çomê min qeyma tijine. Rûnê nivîşkî te hela. Xwişkê min. Vira gormeke min miribû, xerîbê min pir hatin, nêvanê min pir bûn, qerebalix bûn, awa ji xerîbe sibê îro sibê nadike rê keve, ez anca hona didime rê. Lê lê ez yeke wisa va mala giran e, mala giran e, mala hatin çûyînê. Motorek rê de bimîne dibê her mala Riza, navê mêrê min Riza, navê xezûrê min Aliyê. Her min ra mêvanî şev ra bira bihewe. Em jî dihewînin. Dihewînî jî em Tiştekî baş e bira sada. Mala maleke wisa ye. Ev baq vî gundî de tune? Na, kurî min tîne, layê min tîne. Hûn çerçiya distînin van Na, na. Dere hevalî wî hene, şav şê tê be. He, were dişînin. Erê, a hela hiltin. Hiltin bixwe, kê gihîşt. Ha, gihîştinê. Tîne, mala min. Birden ez mat mam, min got ev baxa, ev baxa em ê paşê bidine vana. He. Heştira, heştira, hide. Va çira xeber nade? Ev xeber nadin, şuxlê min xeber de. Hema yeke xeberdanî dane. Çira û çira min dine? Merhaba xalo navê te xêr? Ez Qereman Arslan. Xalê Qereman, tê me re çi bêjî? Ez ê we re besteke xweş bibêjim. De bêje. Û xêr ser sera ser çava hatin çiqasî xasin rindin. Çîçega min in gula gundên gula gundên Warên warên vira bira û xêr hatine gundê kora nava me heval hogira û li me derketin mînanî çira bira Mêzeke vira kurê baba malê xwe ha kirine xêra bilind kirine gir kirine navê kora. Gotin çi ye, çi ye, çi ye, çêkirine taziye viye. Wele xêreke pir de ebediye, navê gundiye. Rindiye, rindiye. Temaşevanê hêja bernameyê me Serhedê îro gundê Kora Xoçvanê girêdayê bajarê Erdeganê vir de qediya. Heta pêşberî kedinê bimînin xeyr û xaşiyê de. Xatirê we.